سەرۆکۆمارێ تورکیە ڕەجەب طەیب ئەردۆغان ئیرۆ لە دەوحا پایتەختە قەتەرێ بوو لە دەوحا ئاخافتنێک پێشکەشکرا و بەشداری 44مین لوتکەیە کۆنسەیە ئەفکاریە وڵاتên کەنداوێ بوو تێدا ئاخفی دا ئاخافتنە خۆدا چ گوت ئەردۆغان گوت ئاستەنگیە هەری مەزن لە پێشیە سەقامگیری و ئارامیە لە سووری و شەڕێوی وڵاتی ji 2011 بەردەوام دکە حتا نەها ڕەنەوەستیە ئەردۆغان دەبێژە ئاستەنگیە و پێشیە ئەستیقرارە سووری دەرکەتیە PKK, YPG û PYD. Gazze'deki mezalimin divê em derfetê nedin ew zilma li Gazeyê tê kirin bibe şerrekî navçeyî ku Sûriyê jî li xwe bigire. Astengiya herî mezin alpêşiya aramiya Sûriyê di serî de YPG û PKK ye û ew rêxistinên dapeşker ên terorî ne ku li ser yekîtî û yekparçeya axa Sûriyê gefin. Li dijî hewildanên rewakirinê yên van rêxistinên terorî em li bendê ne ku hemû birayên me hişyar bin. Em armanj dikin ku di çarçoveya biryara Konseya Ewlehiya Neteweyên Yekbûyî ya bi hejmara 22 û 54 ji bo hevrikî û dibendiya li Sûriyê çareseriyek siyasî bibînin. Divê ji bo vegera bi ewle û bi daxwaza xwe ya Sûriyan şert û mercên pêdivî bên pêkanîn. Em ji bo vê yekê jî banga hevkariyê li hemû aktoran dikin. Tüm aktörleri bu doğrultuda işbirliğine davet ediyoruz. ئیدی شەڕێ دەناوبەرە ئیسرائیل و ئێرانێ دا لەسەر خاکە سووری نەتشتێکی ڤەشارتیە ئەما بێژن ڕۆژانە ئیسرائیل بارگەهên سەربازی یên چەکدارên سەر بە ئێرانێڤە لە سووری بۆمبەباران دکە ji ber vê yekê jî gelek caran balafirxaneyên Heleb û Şamê hatine girtin berî du rojan du berpirsên bilind yên Îranê li Şamê li Seyde Zeynep ji aliyê İsraîlê ve hatine kuştin. Êran dibêje ew rawêjkar bûn lê İsraîl tiştekî din dibêje. Ji xwe Sûriyê bûye meydaneke wiha ku welatên yan jî aliyên din yên ku neyarên hevin li derve li ser xaka Sûriyê hesab ji hev bixwazin. Nasir Kenanî berdevkê Wezareta Derve ya Îranê li ser êrişên ku İsraîl li Sûriyê dibe ser wan got her karek li dijî berjewendî û hêzên wan yên şêwirdar be li Sûriyê ew ê bersiva her êrişekê bidin ku biçin ser rawêjkarên wan li Sûriyê.